یەک ji mijarên ku herî zêde di edebiyata Kurdî de cih digire mijara serxwebûna Kurdistanê û gihîştina bi roja azadî û serxwebûnê ye. Helbestvanên Kurd di berhemên xwe yên wêjeyî de herdem biha û nirxbilindiya serxwebûnê anîne ziman. Helbestvanên Rojavayê Kurdistanê jî bi çavê pîroziyê li wê roja geş mêze kirine û bejna wê bi peyvên xwe xemilandine. Migo ey Amed, paytextê Kurda, ka Mîdiyê Mêr, ka dewleta wan, kanên ew gernas, ew boğ û beran, ka Tac û Şewket, ka textê Merwan. Seydayê Tîrêş ku di sala 1923 de ji dayîk bû û di sala 2022 de koça dawî kir, yek ji aşiqên Kurdistanê û serxwebûna wê bû. Tîrêş tifaqî û yekîtiya gelê Kurd wek şert û mercê sereke yê rizgarbûn û serxwebûna Kurdistanê dibîne û di helbesta ey gelê Kurd de wiha dibêje. Dünyayê bêxwasa şilfî tazî, wê tê keve bin axê tazî û bak. Ey gelê Kurd tev bibin yek dest bidin hev wek bira, dahola cengê li darxin hûn li meydana şera. Firsetê îro ji dest xwe bernedin demya we ye, ala kesk û sor û zerhildin li ser xan û sera. Serxwebûna milleta nayê bi sed ax û xwezî, dest bidin hev merdin û da hûn nebin şîva gura. Gernekî kar û xebatê tû di ber xwe de ey millet, tê wisa bin dest bimînî serxwebûn nayêştera. Kesê bindest ji dijmin ew netirse. Yûsifê Berazî ango bêbuhar jî dildarekî bi kelecan yê serxwebûna Kurdistanê bû. Bêbuhar ku di sala 1931 de hatibû dinyayê û di sala 2009 de jêbar kir, ji ber eşqa xwe ya bêsînor ji serxwebûn û rizgariyê re navê dîwaneka xwe kir serxwebûn. Bêbuhar di helbesta ên pakrewan de li ser serxwebûna Kurdistanê wiha dibêje. Pêşnakevin Kurd wer tucar wê Kurd bimînin tim li paş, rizgar ji dest çewser nebin wê Kurd nebînê serxwebûn. Kurd yek nebin, Kurd parçe bin, çewser bi wî kêfxweş dibin, vayî dizanin hûn hemû lê ma çima ev parçe bûn. Lê serxwebûn yekbûn divê, Kurd xurt bibe, rabê bihêz, çewser xwe nagire tewr li ber wê çê bike Kurd serxwebûn. Yekbûn divê xwendin û mal, em Kurd bi komî kar bikin, her çar hebin çek hilgirin wê çê bikin Kurd serxwebûn. Besa Mustafa, Rûdaw.